Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Bi xêr û xweşî bimênin, bi silametî û bi tenduristî bimênin înşellah. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Her tişt li gorî zimanê we bî. Guhdarên hêja bernama me îro ya helbestên nemir a li ser zimanê kurdî ye. Di dinyayê de her kes her geya li ser koka xwe şîn tê, her gel li ser zimanê xwe şîn tê. Ema mixabin zimanê kurdî em bala xwe didinê di nav civaka dinyayê de ro bi ro lewaz dibî. Li ser zimanê kurdî gelek helbestên nemiran hene. Ji bo vî zimanî gelek xort û ciwana xwîna xwe dane. Ji bo vî zimanî gelek ket çêbûye. Belê. Di dinyayê de zimanê herî kevnar, zimanê esîl, navdar, xweş, ferest zimanê kurdî ye. Zimanê kurdî. Ez ê ji evîndariya nemiran, nemirên welatparêz li ser zimên hinek helbest bêjim. Ziman û hinkirîna hinkirina zimên, hinkirîn, hînkirin yanî elimandin, elimandin. Wejna zimanê xwe ey xwendevan nebûye milet hîç kesek bê ziman. Nebûye milet hîç ti carî kesek bê ziman. Zimanê me xweş û xeroş û ciwan eger baş bizanî tu nakî ziyan. Tu kurmanciya xwe ji bîra nekî eger baş nizanî divê zêdekî. Elîva û dîwan û ristan bixwîn heta ku wekî min nebî dilbixwîn binêre zimanê te çend dolemend e. Li bajar û tu carek xwe bigihîne gund, bibîne çi şêrîn e ew rengziman, çi peybilûnd e, çi rûmetgiran. Bi pirsê xwe nazik bi dengê sivik, ne pirsek biyanî bi nebî girik. Tu paqijke zarê xwe şîrîn bika, bi kurdî tu biax û gêrîn bika. Tu binivîsa çekê hezaran nivişt, niwişxan li her der ji wan bibîne mişt. Wî bigihêne rêza zimanê mezin, zimanê biyanî dixewinî çira? Zimanê xwe carek nexwanî bira. Sedan sal hezaran zimanê me ya wekî me di bin destê dijmin de ya. Çi girnas û mêr di meydanê ceng, ne şûr û ne mertal, ne top û ne tiving. Xwe parast ji dijmin wekî pehlîwan, geleka firandin wî pirsên ciwan. Meger lê xuyan hinek toz û jeng, Ne guneha wî yê em şiyar bûn dereng. Eger ku hebûna me firdewsiyek. Weyan xaniyek yan jî kercosiyek. Zimanê me xweştir dibî û ji farisî bela em bûya nanê cih û garisî. Li alîkî lor û li alîkî gor, li alîkî kurmanc û kelhor û sor. Wekî me gelek parçe ne tew li jêr, kes guh nedaya li mizgeft û dêr. Mirîşo bi tazî me tazî dikin, di rojê de penc car me gazî dikin. Li mizgeftê tazî dibêjin mela binêrin çi deng e çi dêran fila. Bi tazî dixwînin wekî taziyan, dijin em bi hovî çi ye ew jiyan. Bi çîrok û helbest û folklor bi paya zimanê me xweş çûye jor. Di rastî carek me ba bêkesa ji bo me peydarî hesarî besa. Cizîrî û Xanî û çi girnasê xwe wekî Dîcla Zab û Arasa ew. Siyahpoş û Nalî û Batî bibin, tu Miskî û Nûrî û Hecî bixwîn. Tu ristê ewan şasiwaran bikêş, bi daxwaz û pirsên qelew çûne pêş. Bi lawên gulan wan şikandin şikar ku hingî bimînin bixwînin ji ber. Lê bûka ciwanî kirin xeml û xes li meydanê tora bezin pir bihest. Bi xema xwe dir siftîna wan gelek bi sazê xwe awaz Gihandin felek. Ku yaqût û elmas û mircan bi rist, bihûnin ristin ciwandin dirist. Ji bo ka ziman re ku pêşkêş kirin, zimanê me ya xweş bi pêş birin. Niha jî jiyanek nû bi pêş û diçin. Jin û mêr, kal û ciwan keç in. Bi tîren ji bîra dûran gul dikin, bi xwendina xeman gulan şil dikin, bi awirê cewher dikin parepar ku milet bi wan awiran bûye şiyar. Serê xwe ji xew raka şerm û fihêt mexêde çi bêjim li bejna me têt. Zimanê xwe her dem bixwîne ji dil were da bi hew re herin Mil bi mil. Li alîkî destê xwe bavê tiving. Mehêle zimanê te jî bigirî zeng. Meger ku zimanek ne her tişt e lê milet bê ziman wekî girara kel e. Dubare dikim. Meger ku zimanek ne her tişt e, lê milet tê bê ziman weke girara kela. Belê. Zimanê me xweş ne seda girêj, eger yek nizanî tu jê re bêj. Eger rast û hozanî ey bîrawer, riya rast ew a ez dibêm pê dewer. Tu razan û hozan û hem xwendewan, çima wer dixwazî bimênî nezan? Eger min dirêj kir li te pirsiyar, dixwazim tu şiyar bî ey xwendewar. Dizanim ku xwendin çiraya çira. Çima xwe li me geş nakî ey bira? Weke hûn dizanin do roja berêtir roja wejîna zimanê kurdî ya, ev jî berdema berdewama wê ye. Pêwîst e ji me re her ro roja cejna zimanê kurdî bî. Em bi kurdî bijîn, bi kurdî biaxivin, bi kurdî bixwînin, bi kurdî îbadet bikin, bi kurdî dua bikin, bi kurdî bikerin, bi kurdî bifirojin, bi kurdî ereba bajon, bi kurdî vexwin, bi kurdî razin, bi kurdî rabin. Belê. Lewra her gel bi rûmeta zimanê xwe jiyan dike. Ziman tune bî rûmet tune ye. Belê. Dibêjî, dibêjim tu hînî ziman bibe ey ciwan. Ne tenha tu kurdî Li pişt te cîhan. Eger ku ziman mezin zanibî, xem û kul ji ser te bi wan radibî. Dibî rengê bilbil bi awaz û deng, dibî peydarek bilind û çeleng. Li her der dikarî herî ber bi pêş, bi carek li dir neciwîn derd û êş. Bi her kes ewîndar û şêrîn dibî, bi razaniye xwe tu zêrîn dibî. Bixwîne ziman gelek kûr û dûr, zimanê te xweş tûj dibê rengê şûr. Li her der xwe derbas dikî bêfedî li ber pêşberan xwe tu nabî girdî. Dikarî ji min re tu bibî tercûman, bizane bixwêne tu nakî ziyan. Tu hîn ba, tu hîn ke hemî xort û keç, tu meqwes tiştek bi xwarî û leç. Tu rûsî bixwêne, tu çînî bizan, frensî ji ber ke çi ye nezan. Ji ber ke zimanê xweş ji îngilîz bide hinkirin ji hemî xort û qîz. Bi tirkî bixwîne, bi kurdî bizan, bi tazî û firsî bibe mobezan. Jê re wê biçûk xwe hîn kin ziman, zimanê biyanî bilind û giran. Eger zanibî xweş zimanek mezin, biyanî zimanê te jî nadizin. Zimanê xweş wê bibe bêqirêj, bike gewher û dir li ber her dirêj. Tu pirsê ciwan û sivik xwe naw, ji nav wî tu bavê heçî pûç û xaf. Çi peyva gelew bi tu nazik bika, çi tiştê bedew bê bazik bika. Xwezarê te şîrîn û bûk û keç, ne pirxe û pûç û ne xwar û ne leç. Eger got tu hozanekî pir mezin, tu pirsê xwe deyne bi kêş û wezin. Ku zarê te kurmanciyek dolemend, bela em rojek jê tê pê qet nexwend. Bi razaniya xwe tu bendê dikî, çiman wer zimanê xwe winda dikî? Di razaniyê de dibî wek Lenîn, zimaniyê de dibî pêkanîn. Zimanê te çewt e, zimanê te xwar, li ber dijmin xwe weza û hêja. Nexwendî û rastî û perîşan û mest, Neyarê welat da jî ew dixwest. Nexwendî û nerastî û perîşan û mest, neyarê welat ew ji te dixwest. Bixwîne, bibîne çi ye ew ziman, çiqas paqij e, nazik û pir ciwan. Ji helbest û ristan tijî gewher e, dî çîrok û pirsan wekî mermer e. Tijî serpêhatî û stran û delal, xoşêrîn û nesrîn dibêjin heval. Gelek dolemend wekî farisî belê em bûya nanê cih û garisî. 1000 şiwezar in ji hew dûr ketî, hemî şermezar in bi yek şûr ketî. Zimanê biyanî êrîş birine ser, lawîr şikandin çirandin çeper. Gelek pirs û gotinê xwe berdane nav, hinek pir stûr in, hinek jî pir zirav. Heta bûne şîwa ji hew dûr ketin, bi paş dişikestin, nexweş rê ketin. Divê em ji nû wê paqij bikin, bi sal û deman em xwe lê gij bikin. Bi destûr û rasin wî bajone pêş, ji wî dûr bixin em hemî derd û êş. Bi tîpên xwe ya nû zû hîn bibe li ser paşveçûnê wî xemgîn bibe. Çi bibêjim ji bo te ey xwendevar, eger guh nedarî lê li kê bikim hewar. Şîrîna zimanê kurdî wekin givî, ewîna Xecê, Lalxan û Şêrîn. Birêsa bihûna wekî gewheran li ser nezanan ku keleş û esmeran. Tu dewlet li darxa zimanê xweş bibî, rûyê dîlwereyan bi wî geş bibî. Dubare dikim. Tu dewlet li darxa ziman xweş dibî. Rûyê dîleweran bi wî geş dibî. Bi kurdî bimênin. Bi kurdiya xweş bimînin, bi kurdiya geş bimînin. Bi kurdîke ebedî bimînin. Belê. Zimanê kurdî xweş e. Zimanê kurdî geş e. Zimanê evînê ya, zimanê evîndariyê ya, zimanê edebiyatê ya, zimanê şîrîn e. Geş e, xweş e. Ema pir heyfa ku hûn di mala xwe de bi torin û zarokê xwe re biştexilin bi zimanê biyanî. Dijmin jî vê ji we dixwazî. Ma ne heyf e ji bonî xwîna wa şehîdan. Belê. Bi xêr û xweşî bimînin guhdarên hêja. Ez çi bêjim çi beyan kim van mexfiyan ez eyan kim sirrê dilê eşkere kim kes bi halê min nizan ez çi bêjim sir û halan ax ji destê van neyaran her dinalim mah û salan kes bi halê min nizan. Mah û salan ez dinalim roj û şev talib û salim Aşiqê bejna şepalim kes bi halê min nizan Aşiqê bejna elîfim xeste halim pir zeîfim. Xeste halim pir zeîf im, muhbeta qamet elîf im, kes bi halê min nizan. Muhbeta qamet fena ma, jiyara xwe mubtela ma, kes bi halê min nizan. Bi xêr û xweşî bimînin înşallah. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Her tişt ema her tişt li gorî dilê we bî.